Ceferqulî Zengelî şahê helbestên kurmancî. Mahbanû Ebbasî an Banû Şîrvanî. Elî Heyderî Molanay helbestên kurdê Xurasanê. Ceferqulî Zengelî şahê helbestên kurmancî. Va helbest vano zanayî kurd ku jewî we navê şahê helbestên kurmancî le Xurasanê bîr dikin ji eşîreta Zengelan û Îla Ze'feranî Caxey Zaxurî le gundî Goganê je dayîk bûye. خدایا تو و کارم گذشتی و تقصیره. شبی دردا خلاصم راه نوم سر بیره. آیا دنیای بی وفا بوی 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 جگی بوی جگی جگی تا چه مالا مکر حالی در جمن گر جدو در جمن گر جدو. Ji rojbûn û mirina Ce'ferqulî û herweha ji şûnî mirin û gora wî ji jiyana wî agahiyek zêdetir dest nakevin. Ce'ferqulî dema ku zarok bû ji dibistanê direvî û bi vî sedema xwendina xwe bi dawiyê nehêna. Li bi vî cûra ku helbestên wî têne dîtinê Ce'fer çar ziman dezanîne ku li helbesta navdar e Dilbera min, min li te carê nezer kirbî melal ku bi henga şaxtayî tê xwendin derûna xwe ispat kiriye. Wisa ku li hin helbestên wî tirkî û kurdî û farsî tê diyarkirin. Ceferqulî bîye hunerî helbestvaniyê ku bi gotina wî hunera wî eslî ye, dutar jî lîdê xistiye û helbestên xwe li civatan dexwendiye. Ceferqulî nasnavên ciyawaz mîna Ceferqulî, Cefer, Cefer Bîbext, Bilbilê Xalxal, Ceferqulî Azad, Ceferqulî Zengelî û Kurd saxwe helbijartiye. Paş aşnabûna Ceferqulî we Qur'an û zanistî Îslamî re du guhertinên mezin li jiyana wî çêbûn. Veguhertina yekem. Veguhertina yekem li astî ramanê ye. Wate hezkirina Ceferqulî ji milwariyê ku ji hezkirina sembolî bi hezkirina olî diguhere. Bi cûrek ku bandorê derekî li helbestên wî xwe nîşan didin û pareke girîng ji helbestên wî helbestên olî pêk didin. Veguhertina duyem. Veguhertina duyem li astî zimanê ye. Li vî rewşa frekansa peyvên erebî û farsî û ayetên Quranî li helbestên wî pir zîde dibin. Mirov dikare bêje bandora Ceferqulî ji Quranê û bikaranîna wî ji vî pirtûka li helbestan we helbestê helbestvan namîna Hafiz û Mewlewî bidin ber hev. Piraniya helbestên Cefer Qulî li mijara Behri Recez hatiye strandinê. Wate şanazîkirin bi gelo qeremanetiya netewey xwe. Helbestên ku we ruha mezin û qeremanî netewey Kurd cûr derdikevin. Herweha Cefer Qulî lêkolîn li ser helbestên Farsî, mesnevî û qesîde û mesmetan kiriye û ewna cerîbandine. Bi hewldayîna Kelîmullay Tevehudî, lêkolînera kevn û navdarî ferheng û folklorî herîma Xurasanê, ev helbestana berhev bûne û serrast kirine û we navê Cîpiya Cefer Qulî Zengelî padişeha helbestên kurdî kurmancî hatiye weşandin. Mahbanû Ebbasî an Banû Şîrvanî. Mahbanû Ebbasî an Banû Şîrvanî li sala 1308 hetavî li gundî Welî Abadê je dayik bûye. Viyê stranbîjî Qûçanî ku dengek xwe yê xweş jî hebûye, wenasnavê Banû Şîrvanî ji sala 1348 li radyoya Meşhedê stranbîjiya goraniyên kurdî kurmancî dest pê kir. Mixabin va hunermendî xweşdengî hêja li sala 1382 li Meşhedê je dawê çû. Lay. Gotinek din jî li ser vî hunermendî delal heye ku dibêjin, Bano Şîrvanî nasnavê xatûnek bi navê Gulçerey Ezîzî ji dayikbûyî li sala 1320 û ji gundî Bîberey Şîrwanê ye. Ew li sala 1361 ji dayê çû. Va gotina ji aliya mezinan red bûye. Mamosta Seferî Muradî ku li wî demê derhêner û bêjerê bernameyên kurmancî bû, dibêje Gulçerey Ezîzî Bano Şîrvanî nene û qet li bernameyên kurmancî nexwendiye. Gulçerey Ezîzî li malan û baxan û şayiyan stranbîjî kiriye û dengek xwe yî xweş jî hebûye, lê Bano Şîrvan ya Welî Abadî nebûye. Herweha vî gotina Xatûn Rahda û Mamosta Şahmuradî jî mor kirine. Leylî û Leylan, Keçika Çarburcî û Leyarê stranê jewî mayî we denga xwe şewîne. Çeker. Dest hilani aziz bana. Şev sare rey şev sare yî Lewer dir lê bûme dore yî Ellayî dager bi derê veke lê bê me male Gurcî laylî û laylane laylî û laylane laylî û laylane Heval dager. Elî Heyderî Molanay helbestên Kurdê Xurasanê. Parsa te tînim, Xelatan li berê varsa te tînim, Ji ser sîngê çiyên tim mêşehêşin, Em delalê kung û pincarsa te tînim. Li ser çavan dikim mîvan te hînga, Tirî û hirmî û narsa te tînim, Di nav sîngê xwe de erman dikim çîn. Kirasên sîs û guldarsa te tînim, Tim û tim destpiyên te radinîsim, Gulên xweşrewş û bîndarsa te tînim, Xelata zêr û zêv, xelata zêr û zêv tev Sêvinaran ji bûy dilkê evîndar sa te tînim serê pirşûr şer ji min bixwazî bizan bi ustiyê xar sa te tînim. Ku ferman bidî fermanber im ez ser û destê xwe tîmar sa te tînim dilê westandi bi çavên bihêztir Bi sîngê tije ji arsa te tînim, bi her sazê ku lêxînî dilîzim. Delêx dilkê birîndar sa te tînim, hemû hêstir ji çavên min temakî. Hemû hêstir ji çavên min temakî, ji nav çavên xwe robar sa te tînim. Hezaran car ku canê min bixwazî, hezaran. Car 1000 car sate kirin. Hezaran can 1000 car sate kirin. Şev û roj ku biqewtînî min ji xwe serê bêkîne û qar sate tînim. Nebêjî ku ez ê bêşû newarim. Dilê hîsîr dikim war sate tînim. Evîndarê te û. Navê te bûme. Evîndarê te û navê te bûme ji nav sîngê xwe gulzar sa te tînim eger nestîni jîn ji min mecalan jiyanek baş û pirbar sa te tînim eger nestîni jîn ji min mecalan jiyanek baş û pirbar sa te tînim xelat li we. Elî Heyderî ji helbestvanên jîhatî û zarşirînê Kurdên Xurasanê û ji bajarê Esferayînê ye ku zîdetirîn helbestên Kurdî wî gotine. Zêdetirî 25,000 xanîk ji helbestên wî bi mijarên evînî û komelayetî li wer destê weşandinê ne. Elî Heyderî zîdetir ji 20 salan e Lewarî wîjeya kurdî ya kurmancî çalak e û ji wan kesan e ku li peyvêne kevnar û resene kurdî ku ji berê mane şareza ye. Zirab e, ez mam e ku hîv e ya ku tav e. Lêv qunçe birû keman çavreş, Xweş bejn û delal e û ziman xweş. Xweş xet bi xal e û didan hûr, Kincêne li wî ji etlesin sûr. Gavê ku li rewşê wî dinêrî, Ji dîn dinê di wî tu hêrî. Bi be, bi çav û bi birye wî dixwî sûn, Bêdil dibî û dibî tu mecnûn. Dîn kiriye bi bejne xwe hevalan, Ew nake qewat ji pîr û kalan. Çavê min ku hêngovî bi çavan, Mîna ku didîm li ba xwe tavan. Wî tavi zevî û asimanan bêdil dikir û dibir gumanan, Xew taniye çavê gişti hîvan, Gavê ki dibû li ba min mîvan. Agir ji kilamê wî dibarî. Hewcê wî dikir dilê me arî, Wek çîkekê û ku min dişewtan, Janê min û hewcê xwe diqewtan. Bê durm û kilamê min li bergê, Ez mame û ew nema li wergê. Yar ketiye hîvîn û zelê yarê lê yarê. Çiva naz û çiva qemze cînarey. Kefnê ve ser henî bûzde lê yarê lê yarê. Ez bûme hêlinê derî bazarê. Befrûşa min dayînin lere diyarê. Befrûşa min dayînin lere diyarê.